Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve cemii men amene billah. Amma ba'd fewsikum bi takvallah. Gelî birayê Misliman, selam û rehmet û berekatê Xwedê li ser me teva bin. Xweda Teala hafizê dîn û dunya me teva bê. Xweda Teala ef û afiyetê, selametê bide me teva. Me teva mecbûrî taat û îbadetê xwe bikê, me ji va êş û belaa me teva muhafaze bikê. Gelî birayê Misliman, elhamdülillah em Misliman in. Ev dînê Îslamê dînê tevê pêxembera ye. Rabbê İzzetê ev nav li me daye. Huwe semmakumul muslimîn. Xweda Teala ji we re gotiye Misliman. Em mu'min in. Xwedê fadl me kiriye em ji zurriyeta Adem in, ji milletê Îbrahîm in, ji ummeta Muhammed Mustefa ne. Dînê me yê Îslamê hemî delîl û burhan in, nûr û diya in. Heta Rabbê İzzetê ji pêxemberê me re gotiye burhan, ji Qur'ana ku şiyandiye ji me re gotiye nûr. Di ayeta suretê Nîsa 174 de Xwedê wiha gotiye: Ya eyyuhennasu qad ca'akum burhanun min rabbikum ve enzelna ileykum nuran mubina. Gavî Xwed Teala gazî tevê însana kiriye. Gotiye gelî însano ez gazî we teva dikim. Zamanekî hûn ji dînê Îslamê mehrûm bûbûn. Dînê Îslamê ji nav we rabûbû. Bi hatina Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dînê Îslamê ji we re vaye hat. Hate şiyandin bal we ve burhanek ji teref Rabbê we ve. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten burhan bû. İnsanekî sadiqî emîn bû. Her kes jê razî bû. Rabbê İzzetê jê re gotiye ve inneke le ala xuluqin azîm. Tu li ser exlaqekî zeh mezin î ya Muhammed. Ew pêxemberê ku burhan û delîl pêxemberê me ye. Ew kitaba ku Xwedê ji me re şiyandiye gotiye ve enzelna ileykum nuran mubîne. Me ji bal xwe ve ji we re nûrek şiyandiye. Nûrekî zelal, nûrekî berraq me ji we re şiyandiye. Êdî em tabi'ê wê nûrê ne. Ancak selefê me yê salih razîbûna Xweda li wa bê, illa her tiştê xwe ji Qur'anê distandin. Wa dînê Îslamê Qur'an dizanîbû, sunneta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dizanîbûn. Bi Qur'anê dirabû, dirabûn û dirûniştin. Dizanîn ku dînê Îslamê ne xewn û xiyal in, ne keramet û xurafe ne, ne qisset û çîrok in. Dînê Îslamê dînê Xweda ye, dînê heq û heqîqetê ye. Heta Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bizzat gotinê wî tev wehy bûn. Xweda derheqê wî de ji me re hat bêjê. Ve ma yentiqu anil hewa in huwe illa wahyun yuha. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem ti car ji kîsî xwe ser hesabê dîn mijûl nabe. Tiştê ku ji we re dibêje hemî wehy e, jê re tê şiyandin. Yanî di qismê wehyê hene. Hem bi lefzê xwe bi mana xwe wehy Qur'ana Azîmuşşan e. Ancak sunneta pêxemberî sahîh Wehyeke lefzê wê ji teref pêxember ve tê tertîb kirin lakin mane ji Xwedê ye. Yanî sunneta pêxember bi xwe jî wehy e. Ji bo wî qasî pêxember her îlleh bi Quranê mijûl bûye. Tevê cîhada xwe bi Quranê kiriye we cahidhum bihî cîhaden kebîra. Ev ayet Mekkî ye jî Xwe Teala dibê bi Quranê cîhadeke mezin bi ware bike. Yanî Quran ustadê pêxember bû sallallahu aleyh ve sellem. Exlaqê pêxember Quran bû. Quranê gava jê re digo Ya eyyuhel muddessîru qum ya ew ê ku ji bo îstîrehetê xwe di nava betaniya xwe de, cilka xwe de xwe pêçaye, rabe ser xwe, Pêxember sallallahu aleyh ve sellem hemen rabû. Diya me Xedîcetul Kubra li ber serî bû digo ya Muhammed bisekine îstîrehet bike. Pêxember jê re eynî ev kelîme digo. Digo mada ehdun newmi ya Xedîce. Ya Xedîce wextê xewê çû. Gava Xwedê got feenzir însaniyetê ji ezabê Xwedê bitirsa dest bi înzarê kir. Tertîba wî jî xerîb bûye, pêşî ji mala xwe dest pê kir. Piştre ji dostê xwe dest pê kir, ji eqrebayê xwe dest pê kir, ji çewra xwe dest pê kir. Heta ku êdî zemanekî hindik de dawa xwe teblîxî tevî însaniyetê kir. Ayriyeten Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem îlk ayeta ku jê re hat dîsa xwendin bû. Rabbê Izzetê di serê suretê Eleq de 5 ayet jê re şiyandin. Jê re got Iqra bismi rabbikellezî xelaq. Xelaqel însane min eleq. Iqra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil qelem allemel însane ma lem ya'lem. Ku ya Muhammed bi navê Rabbê xwe yê ku her tişt xuliqandiye bi navê wî Rabbî bixwîne. Yanî ser hesabê Rabbê xwe bixwîne, ji bo Xwedê bixwîne, çiku raziqê te ew e, xaliqê te ew e, mebûdê te yê bilheq ew e. Ji bo wî, bi navê wî, ser hesabê wî, dînê wî bixwîne û bide xwendin. Ewî însan ji nutfekî ya pişqan xuliqandiye. Dîse gotiye îqra, careke dî tikrar gotiye îqra, gotiye bixwîne. Çimku pêxember ji Cebraîl re gotiye ez nexwendame, ama Rebbê Izzetê îlle gotiye bixwîne. Îqra we Rabbukel ekrem, kerema Rebbê te zehf e ya Muhammed, yê quwetê bidê te, yê hifzê bidê te. Gava xwe Teala dîse ku jê re bixwîne Rebbê te ekrem e, hemen dest xwendinê kir û tiştê ku Xwedê jê re got bi qelbê xwe ji ber kir. Ellezî allema bil qelem, Rebbê te zatekî wisa ye nivîsa nivîsandina bi qelemê li xelqê elimandiye. Ev jî didê fêhmê ku gereke em zehf önemê bidine vê qelema ku îro daha fazla şobê wê zêde bûne. Bîlgîsayar dahî bûye qelemek. Înternet bûye qelemek. Havî înternet da me ev ev bûye defterek ji me re, bûye kitabek ji me re. Ji bo wî qasî. Dibê ellemel însane ma lem ye'lem. Tiştê însanî nizanê lê elmandiye. Tiştê ku îhtiyaca însanî di vê dinyayê de bal ve hebe îlla Xwedê lê dielimêne. Ev korona hay ku vêga bûye bela û musîbet dahî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê Xwe Teala çi êş şiyandibê îlla pê re dermanê wî jî şiyandiye. Ama her kes nabîne. Ev xwe jî dermanê wê gava mudeyê xilas bê Rebbê Îzzetê yê dermanê wê şanê însana bide. Lakin halê hazirê îro hê jî dermanê wê nehatiye dîtin. Demekî hê mîadayê xilas nebûye, wezîfayê xilas nebûye. Ellemel însane ma lem ye'lem. Xeyr jî li ser qelemê û li ser Kîtaba li ser nivîsê Rebbê Îzzetê dîsa zehf sekiniye. Heta navê sûretekî, sûretê Quranê navê Sûretul Qelem e. Xweda di serê ayeta ewwelî wî sûretî de bê Nûn wel qelemî we ma yesturûn, Ez sond dixwim bi qelemê û bi tiştê ku katib dinivîsênin. Yanî demek xwe Teala dibê zehf önemê bidine qelemê, zehf önemê bidine yaziyê. Ji bo qasî gerçekten alimê îslamê fazla önem dane qelemê, fazla önem daniye danîne yaziyê. Çi ji devê pêxember derket bi alimê îslamê hifz kirine, ji me re qeyd kirine. Ancak gelek Qusûrê me di vê paşê de çêbûne, me dev ji Quranê berda, me dev ji hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem berda, em gelek tiştê ne îhtîyac me yê xiste îhtîyacê. Ancak Rebbê Îzzetê emrê me bi vî awayî dike. Wema atâkumur resûlu fexuzûhu wema nehâkum anhu fentehû wettequllâhe innallâhe şedîdul îqâb. Di vê dê de ayet xerîb e, sûretê Heşr ayeta hefta lê meyzênin, dibê tiştê ku pêxember aniye ji we re. Tiştê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji ji teref Xwedê ve ji we re aniye. Ji Quran û ji hedîsa xwe yê sahîh yanî ji dîn Pêxember çi ji we re gotibê wî tiştî li gorî taqeta xwe bigirin. Wî tiştî emel bikin. Fexuzûhu Xwedê dibê bigirin. Ve ma nehakum anhu tiştê ku Pêxember nehya we jê kiriye jê fentehu dev jê berdin. Yanî ew jî li gorî taqeta xwe gereke îlleh mirov ya pêxember bike, emrê yî bi cî bênê û tiştê ku nehî jî kiriye mirov waz dev jê berdê. Wettequllah ji Xwedê bitirsin. Innallaha şedîdul îqab. Di vir de di ayetê de paşiya ayetê tehdîdekî mezin ji Xwedê heye. Yanî dibêjê divê kî bi suneta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nekî ezabekî şedîd jê re heye. Îro ev ezabê ku ummet em dibînin ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem em dibînin ev ezabê ku îro em dibînin hemî bela ku me biya Pêxember nekiriye di emr û nehyê wî de. Ji bo yî qasî paşiya ayetê bê wettequllah ji Xwedê bitirsin. Înnallaha şedîdul îqab. Ezabê Xwedê zehf şedîd e. Heta Rabbê Îzzetê dibê fe în lem yestecîbû leke ya Muhammed eger dawa te qebûl nekirin. Tiştê ku te ji wa re got, ji teref Xwedê ve te anî te ji wa re got, dawa te qebûl nekirin. Fe'lem ennema yettebi'ûne ehwâehum. Ew dibine tabê hewa nefsa xwe. Ve men adallu mimmen itteba hewâhu bi ghayrî huden minallah. Êdî ka ewê ku bûne tabi'ê hewa nefsa xwe û ti hîdayet ji wa re jî ji Xwedê nehatiye, kî ji wa da sapiqtir heye? Innallahe la yehdil qewmez-zalimîn Demek ki ew zalim in, qewmê zalim jî Xwedê hîdayet nake. Yanî me me fêm kir ku gereke îlle enbiya Xwedê pêxember bikin, di îtaa Xwedê û pêxember de xelasî heye û di bêdiliya Xweda û pêxember de îlle ezab heye. Rabbê Îzzetê di Sûretê Nîsa de dibê, Kî bi ya bi ya pêxember bike ewî bi ya Xwedê kiriye. Çimku we ma yentiqu anil hewa pêxember ti car ji dîn ser hesabê xwe mijûl nabe îlla ser hesabê Xweda mijûl dibe. Êdî em misilman jî Dînê me Quran e, dînê me sunnet e, gerek e em gerçekten pêşiya wa bielmin û em xelqê bidine elmandin û delîl û burhan ji me re ev bes in. Wextê ne bi Quran û sunnetê em mijûl bibin, ew hingî em dibine tabiê hewa nefsa xwe, em ê em ê xwe gunehkar bikin, em ê xelqê şaş bikin. Ji bo wî qasî wesiyeta me li tevê misilman e, em tev vegerine bal emr û nehyê Quran û Sunnetê dew ku em ji ezabê Xwedê xilas bibin. Xwedê me tev de mecbûrî taat û îbadetê xwe bikî, me li pey rêça sunneta Pêxember sallallahu aleyh we sellem bişîne.